Ji destpêka radestkirina desthilatê ji rejîmê PD dest bi êrîşkirina serxwepêşandanan kir û dest bi dosyeya terorkirina siyasî kir. Çalekvan, siyasetmedar û ciwanan revandin, tirsandin, gef li wan xwarin û gelek jî teror kirin. Ji kesayetên xwedan cemawer û karîzmeya cuda ku bi destê PD hatin terorkirin û şehîdkirin, di destpêkê de Şehîd Nesreddîn Birhek, endamê Polîtbîroya PDKSê bû ku helwestên Birhek û wêrekî û lehengiya wî û hezkirina millet jê re û karûxebata wî hêzeke mezin bû û Mişal Temmo, damezrênerê şepêla pêşeroja Kurd li Sûrê û çalekvanê Kurd Mehmûd Waliyên ku bi helwestên xweteva jî şoreş û ciwan gur dikirin. Herwiha gelek ciwan û çalekvan û siyasetmedar revandin û binçavkirin ku tenha hejmarek ji wan binçavkirîne û çarenivîsa wan nediyar e. Ji wan Behzad Dorsın endamê Polîtbîroya PDKSê, Cemîl Umar Ebu Adil, Ahmed Osman Sîdo, İdrîs Alo, Emîr Hamid, Fuad İbrahîm endamê Xwecehiya Dêrikeya NKSê revandin û binçavkirin û tenha jî çarenivîsa wan nediyar e. Ji destpêka xwe ve PD bi awayekî birêkxistinkerî êrişî xwepêşandanan bi çekan kiriye û xwepêşandan ji hev belav dikir û bi tometên bê serûber, bi taybet tometên xıyanetê çalekvan û siyasetmedar tometbar dikirin û binçav dikirin. Lêya her kes jî piştrast e ku ew kiryar tev di çarçoveya terorkirina siyasî û xizmet û parastina rejîmê de hatine kirin. Wek piraniya proseyên terorkirinê û komkujiyên wê di dermafê gelê Kurd li Efrîn, Amûdê, Qamişlo û gelek deverên din. Ji bo tunekirina jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê jî, ofîs û baregehên NKSê û partiyên wê bi taybet yên PDKSê li Qamişlo şewitandin û daxistin û di gelek bona û helkeftan de serkirdeyên wê girtine û revandine û zindan kirine. Siyaseta PD ya tekalî û sepandina biryarên wê bi zora çekan wek desthilateke firskirî û bi piştevaniya rejîma Sûriyê ku gelek dever wekû rêkeftina xwe vegerandin jêra kontrola rejîmê û li aliyê din jî dosyeya terorkirina siyasî encam da û piraniya planên xwe û rejîmên bikar anîn û bi tenê gelek Kurd û doza Kurdî û qurbaniya siyasetên PD dan. Piştî hemî hewlên Yekrêziya Kurdî jî ji rêkeftinên Hewlêriyek û Hewlêrdo û Duhokê bi serpiriştiya Serokbarzanê PD pabendî bi yek rêkeftinê nekiriye û tevaya li hevhatinan bin pêkirine ku herî dawî destpêşxeriya Fransayê ku ev nêzî yek salê bi sponsoriya Amerîka danûstandinên Kurdî di navbera NKSê û PNK de birêve diçin. Lê ji ber ku serkeftina wan di xizmeta doza Kurdî de ye, hin serkirdeyên PD bi hemî karînên xwe danûstandinan armanc dike û lêdwanên li dijî NKSê û leşkerê roj di dew revandina û leşkerkirina zarokan jî nerawestiyaye. Serbarî, şewitandina baregeh û ofîsan da ku fişarê li NKSê bike û danûstandinan têk bibe.